Gundê Emerî Sêreh e, meqlea Furatê me. Pêro dibê meqlea Minazê. Rêveberiya meqleê me. Rojane em 800 mîtro derdixin. No muadelê me mehê da dorê 20,000, 18,000, 19,000 hesebî şixul, teysîr ku me re qit'e xeribe nebin, aliyet xeribe nebin 20,000 me re derdikeve. Yanî salê dige 200,000î. Kar û xebatê me çêkî zehmetî te çê dibe ji ber ku aliyet qit'e kêm in. Em nikon zû zû peyda kin. Rê dewr me gî qut e. Û me em komek qit'e peyda kin karê me hîn pir baş bibe, karê me hîn serkeve. Teqrîben rê me Kobanî û gundê Kobanî teqrîben gişkî ji vê meqleyê me minazê darin. Întacê xwe, karê xwe pir xweş e. Û em teqrîben bû serê du meh sê meh bûn em kurt tekmeyni vekiriye. Tişkî ew wek herî kemê sor jî derdikeve em herî sor fedal em çet dikin. Ku em karin hema vir mehek didî dinê wê înşallah hîn ji me vî xweştir û vî çêtir bibe. Ku em kanibin dakevin hîn bin erdê em hîn jî dakevine. Çekî wextê dixwaze ku hîn ji me re întaj hem çêtir dibe hem şebab dibe hem gewr dibe. Miletî bajêr jî teqrîben ha lêviya me ku bes em hemû çek dakevin bin erdê miletî bajêr wê gî werê vê derê kes narê çelebî. Min teqrîben ha jî gî têne vire nihatê û ziradê berê fikra milet bê nizan bûn ku bes me ew tenê dibe hikûmat tenê dibe beledî tenê dibe. Ê niha milet pê dihesê no ku a medeniyane jî. Enwaê beqayê ku derdikeve ziradê derdikeve, niha derdikeve, hecer mukeser derdikeve, fedal derdikeve. Kan bêjin yanî va enwaê cem derdikevin çor nû in. Em hîn pêşerojê em kê xirbalekî siwar kin. Xirbal jî çê bibe, ku hîn xirbal xweştir bibe, çêtir derkeve, hîn jî çêtir derkeve me re. Ji ber ku niha hinek gir dibe, hûr dibe, fedalê me derdikeve, em wê fedalê xwe davêjin, em tevî nekin nêv me wê di me wê pîs nebe. Înşallah pêşerojê jî em ê hîn çêkin. Hevalê me ku kar û xebatê xwe dikin li vir, em teve herisan 22 kes in. Êjmarê aliyetê me jî 12 ke aliyet in. Ê em nav hacî aliyetan in. Bes ê derûrî trêks û bagira ye. û tevcîr e. Wê kor û xebat hîn vî xweştir bibe. Va beqayê me ku niha em derdixînin 80% xwe hefteyê xwe gişkî ji rê rê, rê gundan rê, bajêr re, ê hûr bin, ê gir be. Yanî ji bajêr re pir xweş e. Yanî em kanin va em bêjin va meqlea Kobanî gişkî xetî dike û derfet dest me derdikeve em hîn ku zêde jî dibe em difiroşin. Hîn ku em kanibin Întacê hîn vî çêtir bikin ku em karin bi tevcîran çêkin û aliyetê me jî ku vî çêtir hebin em hîn karin kar û xebatê hîn bîtir pêşxînin. Bes ê ku me lazim e aliyet derûrî ne.